نەتەوەیەک بووی مەگرت مەگهاندەوە واژی سۆز داما گۆ بکهێنا جهێ تێخواستن و مەجواشی سەروا تاکید کرد گۆ ئەن و بەرسڤکێ بدنەڤی مڵەتی واژی سپاسیاوە و برەنگی ئاشتیانە گۆ ئەف چالاکی هەفت ڕۆژان vê de hate kirin û گۆ nebû qasteng ji bo karê wara me jî گۆ miletê me miletekî aştîxwaz e demokratîxwaz e ji vê yekê jî heta ji miletê me tê hesasiyetê munezemetê navnetewî û karê wan nake dimêne û çavê dostaniyê li we teva dimeyzênê dîsa jî em we teva spas dikin saeta we xweş distê we sax bê zor spas. Bê serok jiyan nabê, bê serok jiyan